Şaredariya bajarê Qamişlo dest bi projeyekê kiriye. Ew proje jî girêdayî xanên heywanan in ku ê xanên heywanan veguhêzin derveyî bajarê Qamişlo. Xelkên gelek gundên ku proje nêzî wan e nerazîbûna xwe nîşan dan. Xelkên gundê Xezna, Hasûda, Sîha, Xerîçka û Girê Sîwar yê ser bi rêya di navbera Qamişlo û Dêrkê ji bo projeya şaredariyê bi daxuyaniyek fermî nerazîbûna xwe nîşan dan. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku ew weke xwediyên erdan ji avakirina vê projeyê nerazî ne. Her wiha xelkên gund nerazîbûn anî ziman ku li gorî qanûnên heyî nabe daxwazên welatiyan werin paşguhkirin. Di projeya şaredariya Qamişlo de avakirina 400 xan hene û wê li ser rûbera 700 wê li ser rûbera 700 don erd werin avakirin.